li ber Rabûna Bergirîyan Covid-19 li Enqerê di nav karûbaran da tevgerek çêbû. Ev yek jî esnaf û xebatkarên Enqerê dilxweşî kir. Li Enqerê sûk, bazar, dikan, mol û her wek cîyê karan demeka dirêj bû ku li ber pandemîyê girtî bûn. Gava her der vebû rûyê xebatkaran jî kenîya. Nûrsel Armût bi xwe di restorantê da dixebite. Li ber pandemîyê demeka dirêjê ku kar nedikir. Ew destpêkirina karê xwe bi dilekî xweşî û gazîncê wiha radigihîne. Açıkçası pandemi bizi olumsuz etkiledi. Yani Pandemîyê bandoreka neyînî da ser me. Hem ji aliyê kar ve hem ji aliyê derûnî ve kartêkirin li me gir. Ev 2 sal bi piranî em di nav malê dayîne. Carna bergirî radibin em dest bi karî bikên, paşî careka dî bergirî dest pê dikene ve. Eger ev bergiriya rabûn dê tiştekî gelekî baş bît û hêviya me ew wisa berdewam biket. ESNAFên Enqerê ji Rabûna Bergirîyan zor dilxweş in. Hin gazîn bibin jî lê daxwazê wan ew e ku ev rewş bidome. Tahsîn Çaycı bi xwe di bazara fêkû û keskatiyê da dikandar e. Ew ji Rabûna Bergirîyan gelek bextewar e. İşlerimiz iyidir Allah'a şükür. Her şey bol. Şükür bu Xudê. Piştî ku asengiyên derketina kolanan rabû karê me jî dest pê kir. Hinek pirsgirêk hebin jî her tişt ber bi başî ve diçe. Hekî em vê nexweşiyê jî wek civak ser milê xwe payê jî dê baştir be. Barê giran ser milê me ye. Di vî barê de em dikarin dest bidin hewdin. Hatina havînê û Rabûna Bergirîyan li ser bazara Enqerê jî xwe diyar kir. Him esnaf û him jî xebatkarên kargeha daxwazê wan ew e ku êdî qedexekirina kolanan nebe. Ji bo wî jî dixwazin ku banga wan rayedar jî bibîzin. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.